Çawan em baş in, hêvîdarim hûn giştik baş bibin. Hêvîdarim hûn ser solfeja dixeftine û roj bi roj pêş dikevine. Îro straneke me xweş heye, strana Sîpan Sîpan Xelatê. Solfeja wê stranê heye. Taybetî ez yanî ez dixwazim li ser baxlema pêşkêş we bikim yanî notê biderê yanî ev va perdana ev van perdana ez dixwazim pêşkêş we bikim û hûn çawa dixwazin hûn ê wisa lê bidin yanî ne wekî min ez bixe wekî min vîdeo de jî pêşkêş we kirî ez bixe pêşekî cuda lê didim hûn jî çawa dixwazin hûn ê wisa lê bidin. Lê disa jî ez ê wa pirsgirekna pêşkêş we bikim yanî wan notana ku derê ez çawa lê û çawa derbasa têlî û navberê û têlî jor dibim. Ez ê wana pêşkêş we bikim. Em dest pê bikin aqorta min wekî her tim her dem eke do ye. Em dest pê bikin parçê yekemîn. Ez fa fa mi fa fa mi re mi re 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 mi mi re mi mi re do re do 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 mi re re do re do si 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 Es re re do si si do si la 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 la. Parçî duyemîn es la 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 si do do si do si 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 es si si do re re do re do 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 es la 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 si do do si do si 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 es si re do do si do si la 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 la. Ew parçê duyemîn bû. Pirsgirengên di vir de hene ez wê dixwazim pêşkêş we bidim. Mêla xwe baş bidin yanî li vîdeo baş binêrin ku yanî li ser xwe bin û baş lê binêrin ka ez çawa bi kar tînim. Fa yanî sî me ew bûn fa û sî bemol yekemîn û fa yekemîn me ew hûr têl Me pev re digirtin û me lê dida û do jî wek me wisa lê dida. Yanî têlî jêr sol û têlî navberê do me digirt me lê dida. Yanî parçî duyemîn de hereketek hebû min wisa dikir. Yanî ez la fa sî la fa sî yanî ez carekî pêşkêş we bikim. Yanî mînakekê pêşkêş we bikim hûn jê baş fêm bikin. Mesela me parçî duyemîn de me dest pê kir. We dît? Yanî hûn wisa lê didin. Gava we yanî Hûn sekinîn yanî mesela hûn sî disekinin û li do disekinin û hûn wê yanî hûn pê dixemlînin yanî yê dilî we ye yanî hûn çawa dixwazin hûn ê wisa bixemlînin ez wisa dixemlînim yanî teknîkeke jî gelekî xweş e yanî mîrov ser bielme û dikare gelek tiştî pê bike yanî. Ema dawê strana xe, strana me giştik ew bû. Lê pirsgirekê din jî hebûn. Erê ez wê jî me vîdeo xe yanî me xelas nekir ez dixwazim wê jî pêşkêş we bikim. Niha hate bîra min. Ez normal ez bi xe lê didim. Ez derbasa têlî navberê dibim, têlî navberê ez ji rê de Re ew nota û û jor re perdekî hûn pêş de diçin, perdekî hûn pêş de diçin û fa heye. Yanî ew mî ye, ew jî fa ye. Yanî li ser re mî heye û li pêş û perdekî pêş de diçin Gava hûn çûn fa heye yanê gava ez pêşkêş we bikim gava ez lê didim yanê li ser xwe bin re û fa ez wisa dikim yanê. Ez derbasa tîlî navbere te bim. Gava hûn hatin vir derê jî yanê wa ez bêjim wa hosa ke teknîk eynî hûn ji do do mî hûn ji do derbasa mî dibin piştî mî re û Do û sî, sî bemol yekemîn yanî hûn derbasî vir te bin. Yanî pirsgirekê me di vê stranê de ew bû hûn dixwazin hûn ê xîş bikin jî li vi derê gava we stran lê da yanî ez carekî pêşkêş we bikim. Nebû ez careke din pêşkêş we bûm. Yani di kamerê de ez bawerim xuya nekir. Yani û hûn berdewam dikin stranê hûn.